Bînerên Dezgehê Medyaya Badînan ev demê me baş. Dubare di roja duyê ya cejnê de em li seyrangeha Banesorê ne li sinûrê nahiya Bilcîn li qeza Akrê. Ev roke keşûhewa zorê xweş û gunca ye. Roj ya li derê. Welatî zêdetirî roja dîke hatine seyranê û qesta nav siruştê ciwanê Kurdistanê kiriye. Ev roke em dê nav geştên seyraniyan bîn yên Akrê bînerên me bin. Newroz e, Newroz e, Newroz e, pîroz e. Hat Newroz hat, ha gelo Newroz hat, cejna me bi xêr hat, hat, hat. Ser serê min baş e. Na wela te got çend birader hatî me zewaçî xweş e. Cejna Newrozê li hemû Kurdekî pîroz ekin yanî ham. Roja Agrî li çê dê bû? Wela roja Agrî yanî li mal bû mala. Nehat bû Akrê? Na xêr na. Bû. Welahî ho xweştir bû yanî rêk neke. Belê. Dûnê derkev bûyî? Nexêr ewa yek. Bû dûnê derkev. Xwedê min şol hebû ez pê nekiriyam zer. Evroka keşa hewê çi dibe? Walla elhamdülillah zorî xweş e herî walla. Hingû çi hîna bixwarinê? Xwedê yanî hemû tişt me yê hînayî. Çi hemû tişt hemû jî? Dolme me yê hînayî û goşt me yê hînayî û ev tişt e. Boçî zêdetir dolmê tînin bi ser? Xwedê yanî tebîat e yanî dolme ê xweş e. Belê. Newroza te pîroz bî. Ji te razî te ji Newroz pîroz bî mibarek bît. Tu roja agirî li kêrê bûyî? Em serê kelê bîn. Xweş bî. Baş bî elhamdulillah xweş. Serma bû. Erê xwedî serma bî, baran bî, çi bikin de eho bî. Qetiya. A qetiya elhamdulillah. Dînê hing derkev bûn? Belê a. Kê ve çi bûn dînê? Ço bîne barzan. Xweş bû erê. Xweş be serma bî, baran bî. Erê wala baranê xelk gelek zor. Baran bî. Baş bî qetiya miş çoyne hat. Evroka çawa ye keşo? Wala evro cayê dinyayê xweş e, roj e û biçikê bi xwe derket û elhamdulillah baş e. Belê. Hingû çi xwarin nîne? Wala tirşke û îpiraxin û biryaniye û qelye û hemû tiştê nay. Afiyet bîtin. Eve tirşko kê ku dewre bim tu beh. Tirşko me. Belê erê wala. Belê. Boşe xwarina ku hey hingirtî kê minteqê ne? Akrê. Akrê. Sangosîr me behs ke sangosîr çi ye? Sangosîr maş e û maşê ji ke sîrê bi sedat keno. Maş e gelek em navûbang e ev xwarina bû. Erê wala em navûbang e alem çê diketin taybet alem dixotin. Erê wala. Boşe îbrax ya çi tu ve sefra? Wala geleka xweş e. Erê wala xweş e îbrax. Dest xweş xwara selamet bî. Çawa nî bro baş î? Baş în xêratan got kem dêjna Newrozê hingo pîroz kem heme miletê Kurd. İnşallah heme rojê û salê heme xweşî bin. İnşallah het xweşiya da bên ser çava. Selamet bî. Ev roke hink ailî derkeftîne an tinê. Em eyale xirêt hatîn û em şeşev eyale kînêt hatîn û em heme şîva çêdikeyn û her êkî şîveka çêkirî. Baş ev tinê xweştir am qelebala? Na bi Xwedê qelebala xweştir e. Erê wala. Dinya mirova xweş e. Erê wala dinya qelebal xwe xweş e. Belê. Te çi xwarin çêkirî? Xwedê min dihîke îbraq bîn biryanî bî ev roj biçîka gotê birincê çêkeyn. Birincî de. Xweş te birinc e. Afiyet bît înşallah. Te razî bî. Selamet bî. Spas. Bu cejnê me bîşengê rabûn û hişyariyê doza min e û doza te ye û doza wan e û doza me ye cejna min e û cejna te ye û cejna wan e û cejna me ye Agrê Newroz agrek geş e li ser bana û ser çiya ye Agrê Newroz her dem geş e li ser bana û ser çiya ye Sat pîrozî bû me Kurdan cejna Newrozê. Biryanî êk li wan xwarinê berniyasa di sefrê de. Ev ê malê jî biryaniyeke hînayî maşallah ya di hilhilît. Mandî nebe. Ji te razî bî gelekî sax be. Newroza hingo pîroz bî. Way Xwedê ji te razî bi nav hezar Newroza da bin. Belê. Hingil kêrê hatî? Omer Xoşa. Omer Xoşa. Belê a. Belê. Roja agirî hin kêrê bû? Li tîşê bîn. Xoş bî qelebalix bî. Hendî bêje xoş bî. Xelk kêrê têrê xwe bû te xelk kêrê. Xwedê heta Silêmanê şad bîn. Heta Silêmanê şad bîn. Qelebalix bû. Hindî bêje xweş be ev sal e. Ev rû keşa wê çi dibe? Xwedê ev rû keş û hewayê dinya hindî bêje xweş e. Yanî xweştir nabît ev rûke. Baş e em behsekî bikin. Gelek cara xelk dîne lêre em hendek cih jî dîtin dûnê hat bîne sefrê û cihê xwe pakiş nehêla bîn. Gotina te bo wî xelkî çi ye? Wellahî em hez nakin. Çimkî madem elage hene bila tiştê xwe axîrê xirîb ke neftê de pavine cihê genge xwe bene ve pane cihekî. Yanî zor pêtiviya jîngehê bide parastin. Tabê jîngeh hindî bê jî bête parastin. Evro belkî ew ê li wêrê sibeyekî dike xizmê wî kesekî. Arê wela qemê evro ez ê lêre sibeyekî dî dê hêtin. Xala Amjad Bondî ne bî. Serçavê min bi xêr bê Seyda, halê te baş î, serçavê min Seyda. Selametî înşallah. Elhemdulîlah bes teng baş bin. Ev sala Newroza çawa ye? Xwedê ev sala cewekê xweş e, baş e elhemdulîlah. Heme wekî heme salê ev sala ji geleka xweş e. Bele. Roja agirî tu li kêrê bî? Xwedê ez serê kelê bîm. Tu bû eserî? Erê wella. Tu zîrekî. Me wacib e bilî Seyda em çi bîne wê dê. Dê muwafeq bî înşallah. Erê wella. Bele. Newroza Akrê te çawa dî? Xwedê geleka xweş be bi rêk û pêk bî. Erê wella. Bele. Gotina te çi ye bo xelkê ew ê geştiyar têne cihê geştiyara dibînî hemû cêya dê agirî helkenê ew niye ku êk cê bîtin dê du sê cê agirî helkenê an dê wextê çûne ve cihê xwe naparêzin napakijken jîngeparêziyê nakin gotina te bo çi ye? Xwedê em daxwazê ji hewlatê xwe dikin cihê xwe pakijkin hikûmeta elaka da te me kilêşê xwe bikeynê heyek cihê xwe pêlin û dê beledê şêt bo me raket. Jîngeyê pîs nekin. Hêvî li hawelatiya dikeyn. Boçî giring e jîngeyê pîs nekin? Xwedê jîngê ma em sibe dê lêre çin dê cemaeteke dî de şûna me. Tibê em jînga xwe pîs nekeyn. Sibe ez dê hev rê lêre sibe dê ji me ve êkê dî dihêt. Tibê ew bêt ku cê min ê xawîn bît. Rast e. Û helkirina agirî te nûke lêre cihekê çêkirî bo agirî îhtîmale berî te şêkî lêre helkir bît. Belê a çi pê nevêt. Dirist e ez biçim cihekî dîke bikem ev agir an he baştir e yek cih. Heke tu bî ev êre kuçikê hazirê bi xwe çêke ev e. Erê walla. Zûrê teyên diçine seyranê de gelek cih agirî helkenê. Ev jî jîngehê. Na na pê nevê tu. Mexsed ez lêre nîme sibe biraderekî dî bila çûna min kuçikê hazir e bi xwe agirê helket. Hewce ne kuçikekî dî çêke kuçikê hazir e. Evro ke hingu çi xwarin? Xwedê evro me birinc û avkê tînan. Erê walla. Goşt. Derkevû? Belê erê walla. Dîka çêkir bû. Xwedê dûnê em çûbîne devera Barzan biryanê bî û îfraq bîn û Erê walla. Serkeftî bî. Memnûn Seyda. Xêr hatî ser çav. Tevde aheng keniyem Newrozê ay lêlê Newroz Du roja mêrê xudan soz Dê minî bişkujekî geş Bo me kurda cejnek pîroz Newrozê ay lêlê Newroz Du roja mêrê xudan soz Dê minî bişkujekî geş Bo me kurda cejnek pîroz. Kak Erkan Newroza te pîroz bît. Newrozan goş pîroz bît bi xêr bên ser çava. Belê evroke keş û hewayê çito be derkeft? Walla hevro hevro elhamdulillah hevro baş e. Dûnê me hatibûn bes gelek serma bû. Û Newrozeke xweş îş e û cejna Newrozê li her çar parçe Kurdistanê pîroz dikin û gelek bi xêr bên ser çava. Belê roja agirî tu li kê bûyî? Walla roja agirî li serê girî bûn. Serê girî. Erê walla. Ciwan bû dî. Gelekî ciwan bû gelek me her sar e çîn. Belê. Ciyawaziya Newroza ev sala gel ya par çawa bû? Wellahî elhamdulillah sal bû sarê xweştir e û hev sare jî xweş e bes pîçek zew î xerab bû bes elhamdulillah hev ro baş e. Belê. Ango dûnê derkevbûn? Erê wella. Ango çi xwarin birbû? Wellahî ema birinc û qerî. Belê. Ah. Qaliya akrê te çi kiribû an qaliya spî bû? Çi reqe qaliya? Na na ya akrê ye. Ya akrê. Belê. Evroke hingê tu hatîne vê minteqê ye vana Sûrê ne? Belê erê wella. Gotina te çi ye bû seyraniya bû wê xelkê te lêre jîngê? Wella hêvîdarîn kes jîngeyê pîs neketin û bi ser û ber li mezêk rûnên û çi miştî li çênebin û elhamdulillah baş e. Belê. Zor care dibînî rêkê wextê xelk tê di seyare dişî baqane diken û êk xwe berê girin. Na geleke xeret e lebe biçûçê kiçike û lebe hat û çoyê û na wela tebî rehet bît baştir e. Elhamdulillah xerçê me şî pe uslûb e wela baş e. Çend giring e xelk di rojê di seyran û Newroza de harîkar bît gel dezgehê emnî, gel polîsê de hatin û çûnê, gel bi karmendên tenduristî hawkar bin gelek. Ew geleke zirûrî ye. Erê wela heger cemaetê şorta wî asayişê û. Har û kariya ma kin zor bi ma ve mandîne û yê polîse û mirûra û zor bi ma ve mandîne me gelek memnûnî wan în. Erê wala spas. Ser tawa bira bi xêr bî. Hîn ku ev rika çi xwarin çêkiriye? Wallah he birinc û afik erkan çi naxwe bes birinc û afik. Birinc û afik. Belê belê ero. Başa jin gelek hez ker îpraxê bîne sefra bû çi? Zor zor îpraxê xweş e bes naxotin. Naxotin. Hiç naxotin. Na na na. Başa qelî te diyî ke behsî qeliyê kir hingo qelî çawa çêkiribû? Xwedê qeliya sor. Belê. Belê. Bû çi qeliya sor el akê navû bangey. Tamaya xweş e an senaya bû çêkirine? Qur'anê zawêş. Heta me qeliyê çênekin bêna me nayê. İla qelî bê. Erê. Heta qeliyê nexwin qenaet nakin. İnşallah serkeftî bin. Ser çawa spas. Bak mêvan Newroza te pîroz be. Te ji pîroz bî ji te raz bî ya Rebî ser çawa xêratî ser çawa. Hin kêrê hatîne ew? Belê em akirê hatîne. Her akirê bi xwe. Belê hat. Ev minteqe çawa ye bo seyranê? Baştir xoştir nabît. Minteqe ku xweş e ne? Xoş e seh. Heyat e beheşt e. Xweşiya dinyayê vindê ye xwe re xweş e. Kak mêvan bo babetê jîngeparêziyê gotina te çi ye bo geştî re? Xwedê mirov harîkar bît baş e xirab nîye. Em hatîne êre gelek bê sehet bî. Me elage vê bî me nuke xwe çîne ve dê tişta xwe kêne elagê da çîne ve. Eyê bê te şîna me ji te ciwanê ji xayîn bît. Mirov behsê ku du bike te yek hate şîna me dibêje siheta wan xweş. Ciwanê xayîn û bijîne. Vê gavê baş e elhemdulillah. Zûr cara dihên spêda dibîte qelebalix rêkê hatin û çûnê. Gotina te çi ye bo şofêra pêgîrî bi rênimaya bin bûye yekê çi rûdanên hatin û çûnê çêbû? Belê. Wila tu be mirov harîkar bît. Harîkar hatin û çûnê bike tengav nebî rehetê bê tu biçît. Harîkariya polîsaş biketin. Tu mir qelebalixê çêneketin. Pêşê ku du gelek serî neçît. Harê ku du biket baş e xirab niye. Ser çawa xêratin ser çawa. Hêngo xwarin çi hîna ye ewro? Belê wila îprax e, biryanî ye. Baş e bo çî zûr be zûr îprax hatî ye? Xwedê ma ew seferî ye, xweştir e, siviktir e. Ewa sivik e. Erê wila sivik e. Ma îş harîkar bîn, hazir e, sibyan jê nêre germ keyn û dixwin hazir e. Dê afiyet bî Ser çawa hatin xêratin ser çawa. Bira Newroza te pîroz bî. Newroza angoş pîroz bî ser çava bi xêr hatin. Belê ev sala Newroza lalî te çawa bû? Wela Newroz elhemdulillah baş e û xweş e û eman e û cewekeyî baş e elhemdulillah. Sibyanê piçek cewî girtî bû bes nûkeyî baş e elhemdulillah alemeke zor e hatî û keyfxweş e û. Te navê te çi kar e? Ez polîsê hatin çonê me, mifozê me. Roja êkê te erkî dabûn? Belê, belê. Çawa bû erkê? Ingo zehmet bû, qelebalixeke hêl a kirê bû? Elhemdulillah xelkê me ji bi rastî harûkar e û qirixbarixeke zor hebû. Em hem bîsî Newrozê em her li dewamê bûn zor. Yanî teqrîbeyî heta 150 nefer e daxilî Akrê bibûn. Zor îzdîham bû. Elhemdulillah me her çi xwe ci pe cî gand û dûnêş em her wiha ci bibûyn. Zew gelekî sar bû rastî bes alemeke her hatibû perî ve çû. Tu wekî komîserekî hatin û çûnê, rênimayê te çi ne bû şofêran di rojanên Newroz de taybetî demê spêdê û demê vegeriyanê wextê têne ve qelebalek dirûstî bi te çi amojgariyek bû şofêrên? Wela dawa li xir bira şofêreke me bên fire bin pêşî xir tişt de çê. Hindiye bên fire bin baş e û sîbaqanê nekin rojeke xweş e û îzdîham e tebî tu piçek bêna xwe fireke yo çûn çepe xwe siyaqet pêşî xir tişt de çî exlaq e lazim e mirov piçek pa rêk û pêçî û hesêbe beramberî xwe bike tu hêwadar im pabendî rênmayên me binî hatin û çonê bin û heger pabendî bi rênmayan hatin û çonê bikin dilniya be yanî hîç karesateke dilezên an ku tiştekî nexwaze û rû nadet înşellah. Gelek memnûn spas. Xêr bin ser sağ.